Minakaya kemi. İngilistan'da mı Afrika'ya dagirdi ki rastı berxwedana gelan tek. Li gel teknika xwe ya pêşketî jî nikare li hemberê berxwedana gelan bi ser bikeve. Ferman dide artêşê ku çalan bikole, kêmînan dayne û sewalan zeft bike. Piştre leşker teniyê li rûyê xwe didin, dengên wekî dengê reşikan ango çemreşan derdixin û îşkenceyê li sewalan dikin. Minaka duyemî. Li Amerîkayê Comex Spor projekî kaxizekê spî datîne pêşî çend zarokên çermsoran ên di dibistanê şêwîniyên Amerîkayê de hatine mezinkirin. Spor ji zarokan dixwaze ku malbateke baxtewar û yekê nebextewar xêz bikin. Zarok du malbatan xêz dikin. Lê sosyetiyek heye. Zarok li orta kaxizê û bi awayekî mezin, rengîn û rêk û pêk malbateke baxtewara çermspî xêzkirine. Li quncikê kaxizê jî bi xêzên xarowîço, biçûk, yekrengî, bêpergal û malbateke nebextewara çermsoran xêzkirine. Minaka sêyemî. Nivîskar û têkoşerê Cezayirê Frans Fanon di pirtûka xwe ya çermê reş rûpoşa spî de wiha dibêje. Di dema rizgariya neteweyî ya Cezayirê de kesên teslîmê dagirkeran bûbûn û bişaftinê qebûl kiribûn ji dagirkeran zêdetir êrişê şoreşgeran dikirin. Ji bo efenînekê ji dagirkeran bigirin û bibin mirovek wekî dagirkeran ji wan zêdetir nefret ji nirxên Cezayirê dikirin. Minaka çeremî. Li Avustralyayê jî komek mirovên temendirêjên aborjînî tên hilbijartin. Ev kes tev di zarokatiya xwe de ji malbatên xwe hatine veqetandin û di dibistanê şêwîniyê de hatine perwerdekirin. Di tewahiya jiyana xwe de bi zimanê Avustralyayê axivîne. Bi salek navber derbarê jiyana wan de pir jê hatine kirin. Her tim bi zimanê Avustralyayê bersivdane. Tenê carekê bi zimanê xwe bersivdane. Ew jî dema li ber skratê bûne. Di nefesa xwe ya dawîn de her çi qas pirs kirine, wan bersiv bi zimanê aborjînî dane. Ji ber vê yekê bi spor matmayîn mane. Merhaba temaşevan nêja. Em bi bernameyê kirdina Bêjingê bi hev re ne. Em ê di vê bernameyê de çend mînakên bişaftinê bidin û behsa bişaftinê bikin. Wateya van mînakan çi ye? Gelek tişt dikare li ser vê mijarê bên gotin. Lê ku em bi gotinekî bibêjin, ev bişaftin e. Dagirker dema dixwazin welatekî dagir bikin, pêşiyê êrişê zanav, çand, ziman û xwezaya wî gelî dikin. Gelek curayên bişaftinê hene. Lê ya herî zêde tê bikaranîn doktrîn ango, rêbaza îngilîzan e. Baş e, doktrîna îngilîzan çi ye? Werin em gav bi gav hîn bibin. Gava yekemîn. Dagirker mirovên bindest bênirx dikin. Wan dide bawerkirin ku mirovên herî kirêt, paşwerû, kêrnehatî, bêaqil û ehmeq ewin. Ango ne mirovin. Bi vî awayî baweriya wan mirovan ji xwe tê tunekirin. Ji ber ku çand, nasname û ziman peymanên mirovin. Dagirker êrişê van nirxan dikin. Van nirxan mîna guneh, nexweşî û kirêtiyê ku divê mirov jê xelas bibe nîşan dide. Her cura heqeretê li van nirxan dike. Du riyan datîne ber bindestan. Riya yekem ev e. Ji bo bindest bibe mirov, divê xwe ji hemû nirxên xwe bişo. Encama yekemî. Li Kurdistanê gotinên wekî Kurdên bi boçik, kiro. Kurd bibin dewlet jî tê di nav du rojan da serê hev bixwin. Kurd tirkên çiyayî û paşvemayî ne. Kurdî zaraveyeke xirabûyî ya Tirkiye. Kurd ti carî nebûne dewlet û serwer, dikarin xwe bi rêve bibin. Û Kurdî zimanê medeniyetê nî ne. Gotinên îdeolojikên vê pêvajoyê ne. Tarihi kayıtlarda yer bulan bir Kürt topluluğu yok.
bir medeniyet dili midir Kürtçe? Vursunlar. Ama Türk soyundan gelme bir ırktır. Ey Kürt kızı, sen doktor ol ama İzmir'de görev yapama. Sen Hakkari'de kal. Roman û filmên Tirkan de Kurd tim bi karakterên paşverû, bêaqil, nizane biaxive, xulam, qirêj hatine sembolîze kirin û ev jî dîtbarîkirina vê peyvajoyî ye. Em niha bên ser mînaka doktîrina İngîlîzan. Gelo, çima İngîlîzan xwe wekî reşikan lê dikir û îşkence li sewalan dikir. Ji bo têkîliya bindest û xwezaya wî ji hev qut bike. Wan li hemberî hev reş bike û wan bike dijminê hev. Gava duyemîn. Di mînakên dîrokê de bindest bi du cûrayên helwestên nîşanê dagirkeran didin. Beşek teslîm dibe û yek jî tê dikoşe. Yên teslîm bûne bi gotina dagirkeran qanih dibin. Ji bo wekî efendiyê xwe lê bin, xwe ji nirxên xwe dişon, ji bo xwe îkna bikin û bikevin çavê dagirkeran, ji dagirkeran zêdetir heqaretê li nasname, çand û zimanê xwe dikin. Nirxên xwe li ber çavên xwe reş dikin û êdî ji hemû nirxên pîr û kalên xwe nefret dikin. Ji dayîk, bav, civak, kinc û berk terzê jiyana xwe şerm dikin. Encama duyemîn. Bi taybetî berê têkoşîna azadiyê gelek malbatên Kurdan xwebirêya Seyîdan û Şêxtiyê wekî Ereb, Tirk û Ecem nîşan didan. Ji ber ku Kurdbûn tiştekî şerm bû û dagirkeran Kurdbûn wekî ne mirovbûnê nîşan dabûn. Ji bo bibin mirov, divê koka xwe bi ya gelekî din ve girê bidana. Ji çanda xwe şerm kirin. Di zimanê serdastan axaftin, texlîdkirina terzê jiyana dagirkeran, wekî wan hereketkirin, nîşaneyên vê pêvajoyî ne. Tam li vê derê em bên ser mînaka sûretên zarokên çermsoran. Li gorî pisporên ku ev lêkolîn kirine, herî zêde zarok ji vê pêvajoyê têsîr digirin. Ji bo vê, dayîk û bavên wan li ber çavên wan kesên çelexwar, zayîf, gêrnehatî û nebextewarin. Malbatên serdestan jî bihêz, rengîn, nirxbuha û bextewarin. Ev zarok tevahiya jiyana xwe hem ji malbatên xwe şerm dikin, hem jî nikarin kesayetiya xwe bikemilînin. Gava sêyemîn. Dagirker ji bo bişaftinê pêk bîne, rêbazên cuda bikartîne, derfetên aborî, payeyên bilind û jiyaneke rihet dide beşa teslîmbûyê. Li hemberê yên teslîm nebûne jî sirgûnkirin, girtin û kuştinê bikartîne. Encama sêyemîn. Li Kurdistanê beşa Kurdan bi hincetê bawerî, aborî û berjewendiyên cuda di vê rêyê de çûne. Beg û axayên hevkarên dewletê, cerdevan, alîgirên Partiyê Dijminatiya Kurdan dikin ji vê beşê ne. Ev avantêjên dagirkerin ku li hemberê nirxên xwe îxanetkirinê pêşkeş dike. Komkujiyên li Kurdistanê şewitandina gundan, koçberkirina bi milyonan, girtin û kuştin jî rêbazên cezakirinê ne. Gava çaremîn. Bindestên teslîmbûyî dema nirxên xwe li ber çavê xwe reş dikin, di pêvajoyek îşkenceyê re derbas dibin. Piştî xwe kankirin, ji hemû tiştên îxaneta wan tîne bîra wan. Nefretê dikin, lorîk û kilamek, behm û tama xwarinek, dê û bavê wan. Semboleka çandî an jî sewalek û gihayek ji xwezaya welatê wan heman êşê dubare dike. Ji bo êşê nekişînin,
ji kes û tiştên van nirxantînin bîra wan nefret dikin. Bi taybetî dibin dijminê kesên ji bo van nirxan tê dikoşin. Li şûna dagirkeran bi têkoşeran re şer dikin. Li gorî teslîmkaran ku têkoşer tu nebin, dê piskirekek jî nemîne. Encama çaremî. Niha mînaka Frans Fanon bînin bîra xwe. Sedema nefreta hevkarên dewlet û partiyên dewletê ya li hemberî têkoşîna azadiyê ev e. Têkoşer bi jiyandina nirxan, îxane titîne bîra wan. Bi hebûna xwe rastiyê radixin ber çavên wan. Ji bo wê ji dagirkeran zêdetir dixwazin têkoşer tu nebibin. Gava pêncemî. Teslîmkar bi xwe de bawerkirin ku tê bikaribe wekî efendiyê xwe bijî. Qasî têkoşer hebin, dagirker heta estekî tehemül dike. Lê pişt re hedê teslîmkar û cihê wê nîşan dide. Dema bi efendî re diaxive, dengê wî dilerize. Zincîra gotinên wî diqete. Li ser sifreya efendî, destê wî her tim dilerize. Di dawiya emrê xwe de hoşman e. Lê tiştekî bike, nîne. Êdî ne dikare bibe xwe û nê jî dikare bibe wekî efendiyê xwe. Ji mirovbûnê derdikeve. Êdî tiştek e, lê çi ye ne diyar e. Encama pêncemî. Em niha bên ser mînaka abojînên li ber mirinê ku bi zimanê abojînê axivî. Li gorî pisporan sedemê vê yekê ew e ku abojînên hatine asîmîlekirin hem ji tirsa dagirker hem jî ji ber şermkirina ji nirxên xwe kontroleke mezin li ser binhêşê xwe ava kirine. Li ber mirinê bê kontrolê wan dadikin û binhêşê wan derdikeve holê. Beden di kêliya dawiyê de poşmaniyê xwe îtiraf dike. Jiyaneke bi tirs, şermoke û bi poşmanî dijîn û pişt re dimirin. Encama giştî. Bişaftin di çanda gerdûnî û zagonên navneteweyî de sûcekî li dijî mirovahiyê ye. Xwediyên doktrîna bişaftinê İngiliz di encama têkoşîna gelên bindest de ji çar aliyên cîhanê hatin qewitandin. Amerîka ji çermsoran, Avustralya ji abojînan lêborîn xwest. Lê hê jî li gelek deverên cîhanê sûcê bişaftinê tê meşandin û gel li hemberê vê yekê tê dikoşin. Gelê Kurd jî li hemberê bişaftina Tirkan li ber xwe dide. Dîrok nîşan dide ku dagirker taxrîbatê bidin çandan jî di dawiya dawî de serdest, teqez, têk diçin. Ben de kendime bir görev veriyorum. Esasına bakarsan bu bir tarihi görev yani. Çünkü orada geçmişte benim ülkemde bir vahşet yaşandı. Bunu niye kimse dile getiremiyor? Niye herkes böyle es geçip olmamış gibi davranıyor? Çıksınlar anlatsınlar.